Rojavayê Kurdistanê dema we xweş be guhdarvanên hêja, dîsa bi xelekek nû ji bernameya ji Şehba em bi we re ne. Di şeşemîn salvegera êrîşa dagirkeriya Turk û çeteyên wê li ser Efrînê, gelê Efrînê li hemberî van êrîşan û ji bo parastina axa xwe berxwedaniyeke dîrokî raber kirin. Em ê di vê xeleka xwe ya îro de li ser rola ciwanên Efrînê di qonaxa yekemîn ya berxwedana serdemê de rawestin. Mîvanên xeleka me ya îro du ciwanên Efrînê ku cihê xwe di şer de girtibûn hem jî di berxwedaniya serdemê de ya qonaxa yekemîn de girtibûn. Em ê destpêkê mîvanên xwe bi we bidin nasîn. Esme Mistefa, tu bi xêr hatî. Sax be spas. Her wiha Xalid Xalid tu jî bi xêr hatî bernameya me. Sax be spas. Êrîşa li ser Efrînê de hûn wek ciwanên Efrînê warûleke çawa lîst ango hûn ketin tevgereke çawa? Ez Xalid Xalid im, ciwanekî ji Efrînê me. Yanî wek rolê me ciwanên Efrînê di hundirê şerê Efrînê de. Rastî şerekî çawa li ser tevayî gelê Efrînê de hat, şerekî çawa Êrîşekî çawa bû? Gor wî hazitiyê wek ciwan çawa hazitiyê xwe beramberî vê şerî kirin? Helbet tevayî ciwanên girêdayî fikrên Rêber Apo, ciwanên fikrê ev fikir rakirî helbet beramberî dagirkeriyê û xeta îxanetê jî ev ciwan Berî wî jî hatibûn rêxistinkirin. Ser wî şêwazê şêwazê şer çawa ye? Ser wê esasê ev ciwan hatin rêxistinkirin. Zaten berî şerê Efrînê me hazirtiyê her tişkî jî kiribû. Me hazirtiyê xwe nobeta di hundirê bajar de ser sînorî jî me kiribû. Lê rast e belkî me hazirtiyê gelek êrîşên hona meselen li ser gelê me were me Taybet hona nekiribî lê kêlekî wî me çawa kiribî me dûzê hazirtiyê xwe kiribî wenî. Taybet li me giranî dabî ser sînor me nobetê xwe derdixistin, hewacizên xwe derdixistin, di hundirê bajara de me nobet derdixistin ji bo parastina gelê xwe, parastina meselen nirxên gelê xwe ji bo êrîşên dijmin li ser gelê me, me wî acî de parastinê bajar dikir. Piştre zaten êrîşên li ser Efrînê de çêbûn, zaten 21 êrîşên ser Efrînê çêbû. Ser wê esasê ciwanên me ser wê esasê hatibûn rêxistinkirin. Me di wir de ciwanên xwe ferz kirin. Hin ferzê ser sînor, hin ferzên di hundirî bajar de, di hin ferzê wan a di dervî bajar ji bo nobetê kerf kesên xerîb nekevin bajarên me. Ciwanên me li ser hewacî de di hundirî bajar de nobetê xwe girtin. Ser vê esasê me ciwanên xwe ana rêxistin kirin. Di demê şer dijwar bû, êrîşên şer giran bû li ser Efrînê giran bû. Me di wê derê de me ciwanên xwe derbasî xeta cebhe jî kirin. Me cihê xwe di cebhe de jî girt û me ji bo beramberî dijmin bersîvekî çawa bidin dijmin, me ciwanên xwe di hundirî mewziyê de bi cih kirin û bi hevalê hevalên xwe re di çeperê şer de jî man. Û beramberî dagirkeriyê jî me got ev ciwan ti carî em qebûl nakin yanî ev dagirkeriyê bikefe axa me. Ê ser esî me ciwanên xwe derbasî xeta cebhe kirin û di wê derê de jî bersîvekî tûj dan dijmin û wê derê de yanî rastî rola ciwana Meselen rola ciwana di wir de rolekî xwe lîstin. Rolekî çawa lîstin? Rolekî meselen berê dijmin şûnketin tune bû. Meselen tiştekî em bêjin dest ji ji jiyanê xwe, dest ji kerematê xêr û xêr e soz dane meselen axa xwe, welata xwe dijmin de bernadin. Helbet ciwan wergî jî di xeta cebhe de jî cihê xwe girtin û dest ji Mewzûyê xwe bernadin heya deqê dawiyê. Belê spas. Em werin gel te heval Esma. Yanî şerê ku li ser Efrînê de hatiye meşandin şerekî ewqasî giran bû. Di vê şerekî û ewqas giran hatiye meşandin de çû çi bû sedem ku hûn wek ciwanên Efrînê cihê xwe di vê şerî de bigirin? Belê, spas dikim. Destpêkê di şeşemîn salvegera êrîşên dagirkeriya Tirkiyeyê li ser herêma Efrînê de em tevahî şehîdên berxwedana serdemê yên qonaxa yekemîn, duyemîn bîr tînin û bejna xwe bi rêzdarî li hember wan ditewînin. Destpêkê rastî jî yanî bêguman plana ku li ser Efrînê hatiye plankirin ango êrîşên ku ji aliyê dagirkeriya Tirkiyê ve hatiye kirin planekî navnetewî bû. Em dikarin wisa pênase bikin ji ber ku di êrîşên dagirkeriya li ser Efrînê de li hemberî axeke ewqas biçûk bi destê Tirkiyê tenê nebû. Yanî di vê ewê de, di vê şerî de, di vê planê de gelek dewletên dîtir jî hebû. Ji ber vê jî li pêşiya ewqas hêzên navnetewî, li pêşiya cîhanê jî destwerdanekî wisa bi vê hovîtiyê li ser xaka Efrînê hat çêkirin û bêdengiyekî navnetewî jî li hemberî wê hat raberkirin. Yanî ev ji xwe dide xuyakirin ku ev planek bû. Yanî hedefgirtina Efrînê ji bo dagirkeriyê jî ji bo navnetewî jî planekî serbixwe bû. Yanî bêguman di van êrîşan de Hemû gelê Efrînê jî di bîstê çileya 2018an de dema ku ev êrîş dest pê kirine ji roja yekemîn de heyanî 58 rojan jî gelê Efrînê kete nava seferberiyekê. Yanî him gelê wê, gelê wê sivîl jî him di asta rêveberiyê de, di asta leşkerî de, di asta ciwanan de jî heta zarokên Efrînê jî hemû bi vê rihê ketin nava Vê tevgerê de di vê êrîşan de rola xwe lîstin. Tişta ku gihîştiye ku em jî weke ciwanên Kurd, weke ciwanên Apoyî, ciwanên vê herêmê em jî rola xwe di vê şerî de bilîzin jî bêguman ew jî sedemên xwe ji gelek milan de digire. Yek ji ber ku yê ku hatiye hedefkirin, hedefgirtin destpêkê de welatê me ye yanî axa me ye, Efrîn e yanî em jî zarokên vê welatî ne. Dema ku ev êrîş hate kirin em dizanin jî yani ne tenê Efrîn bî jî gelek di salên dûr û dirêj de pir cihên din jî hatibûn hedefgirtin li hemberî wê berxwedaniyeke gel yeke bêhempa hatiye nîşandan. Ji ber wê ya jî di asta yekemîn de parastina axa xwe, parastina xaka xwe, sînorên xwe ji dagirkeriya ew jî di ser milê me bû jî yani ser milê hemû gelê Efrînê bî. Ji ber wî ya jî ji me weke ciwan jî dihate xwestin. Ciwan yanî ciwanên şoreşger, ciwanên welat, jinên ciwan hemû jî ji me dihate xwestin ku em di cebheya herî pêş de, di eniya herî pêş de em jî cihê xwe bigirin weke ciwanên vê Efrînê, zarokên vî gelî. Ji ber wê jî Di wê astê de yanî bi destpêkirina êrîşan li ser herêmê de tevahî ciwanên Efrînê bi pêşengtiya Tevgera Ciwanên Şoreşger hate kirin ku yanî biryara seferberiyê îlan kirin. Ew jî bi riya daxuyaniyekê hat îlankirin di rojên destpêkê yê şer de û li ser vî esasî tevahî ciwanên Kurd, ciwanên Efrînê jî Di hemû qadan de, qadên civakî, leşkerî, di eniya şer de cihê xwe girtin û li ser wê esasî têkoşîn mil bi mil bi hevalên cebhan re jî, di hevalên qadan re jî dan meşandin. Belê spas. Heval Xalid di şerê Efrînê de gelek ciwanên ji derve tevlî xwestin ku tevlî vê şerî bibin. Ev ciwan ji ku derê hatin? Tevlîbûna van ruhek çawa an jî hestek çawa da avakirin di wê demê de? Rast e, beşbûna ciwanên milê Cizîr derbasî Efrînê bûn, yanî ew jî moraleke Ji bo ciwanên Efrînê moralekî herî mezin e. Erê rast e îro êrîş li ser welatê te çêbibe, ciwanên dervayî welatê te jî derbasê alanê te jî bibin, rastî ev yanî moralekî wê qadê ye, wê ciwanan e, moralekî digirin. Rast e belkî di milê Başûr, Kobanî, meselen Heleb, milê tevayî Cizîr jî ciwanên wê milê de derbasî Efrînê bûn. Di wir de meselen hemû ciwanên me Efrîn ciwanên me Efrînê bû û Cizîr ê derbasî Efrînê bîne di wir de hemû ew ciwan jî di Efrînê de hemû mewziya de jî cihê xwe girtin yanî. Di mewzûyê de cih girtin, şer kirin. Di hundirê wê tiştê de jî demê êrîş çêbûye. Di vir de meselen ciwan derbasê Efrînê bûne, belkî di alî dijmin de, alî rejîma rejîm de, rejîma Behs de, belkî hinek aliyên de me astengî kişand. Heya vê ciwanan meselen me derbasî alanê kirin, yanî hinekî astengî hat kişand. Lê helbet bi israr, bi zehmetî, bi hegerê çawa bû me derbasî Efrînê kir ev ciwan. Ti carî me ti ferq nekirî navberê Pêkhata ye, mesela ciwanên ereb e, ciwanên siryan e. Hemû ciwanên me di şerê Efrînê de cî xwe di di ciwanên Efrînê re ew ciwan jî cî xwe tê de girtin. Di derê de ew bû. Piştre tevayî dîsa mesela di nav civakê de rêxistina ciwana der mesela ciwanên Cizîrê jî di vir de rolê xwe lîstin. Rolekî xwe lîstin, cihê xwe di hin bajar de jî girtin û di xetê sînor de jî girtin ciwanên me. Belê ji derveyî Cizîr jî di ti herêmên din de tevlîbûnên ciwana hebûn an na? Erê rast e, belkî milê başûr de jî hatin, derbas bûn. Yanî ciwanên derbasî şerê Efrînê nebûn jî lê îro li ser ragandinê ser nûçeya yanî deng jî bangaziyê ciwana hew jî ji bo Efrînê moralek bû. Hew jî ji bo dijmin şikandina dijmin meselen îro em dibînin tevahî dinya heger rabe ser me Me bangazî hemû ciwanan kir di vê şerê Efrînê de. Lê ciwanên giştî me gişt destê me de ê bi me re ket cebhe î şer kir. Gişt me î negiştî me meselen bi rêya çalekî bi rêya meselen bi hemû cureyên kanibin vê şerî têk bibin xwe kirin yanî di kolana de her roj çalekî her roj meselen berxwedanî di hundirî welatê xwe de yanî kirin ciwanên dervayî alanê me jî. Belê spas. Heval Esma em dixwazin yanî hem girêdayî vê mijarê yanî yekîtiya ku ciwana di wê derê de ava kiriye an jî tevgera ku di wê wê demê de ciwana kiriye we destekek çawa bi vê rengî da gelê Efrînê taybet di wê şerî de di wê berxwedaniya ku dihat meşandin de? Belê, niha belkî hevalê jî behsê kirê ewqas ciwanên derveyî welat jî tevlî vê pêngavê bûn, vê berxwedaniyê bûn. Ji ber ku di wê demê de kêliyên dîrokî dihatin nivîsandin yanê. Di vê kêliyê dîrokî de ciwanên din jî xwestin para wan jî di vê berxwedaniyê de hebe. Bi bangawaziyekê ango bi destekdayînekê ev hevalna jî hemû hatin tevlê bûn. Bi taybet heval da xuya kirin hevalên ciwanên Helebê bûn, ciwanên Kobanê bûn ê herêma Cizîrê bûn. Bi taybet ciwanên Şengalê jî, ciwanên Başûr jî xwestin xwe bi me gînin, xwestin tevlî vê pêngavê bibin. Feqet di vir de me dît yanê belkî wê demê de jî dengvedanek jî hat çêkirin. Siyaseta Başûr, siyaseta QDP ango em bêjin di wê demê de nehişt ku ew ciwan xwe bigihînin Efrînê, nehişt ku ew ciwan para wan jî di vê berxwedaniyê de hebe. Ji ber wê jî ew ciwanên wê derê bi vê siyasetê derbas nebûn yanî nikarîbûn ku derbas bibin. Di ew kêliyên şer de ango tê kêliyên berxwedaniyê de tevahî ciwan bi yek rihî ketin nava vê xebatê ango ketin nava vê pêngavê. Bi taybet ciwanên Efrînê me got jî dema ku seferberî hatiye îlankirin bi awayekî sîstematîk, bi awayekî rêk û pêk hemû hatin ferzkirin yanî ciwan him ciwan him jî jinên ciwan di hemû navçeyên herêma Efrînê de cebheyên Ciwanan hatin çêkirin, hatin avakirin. Van ciwanan ciyê xwe bi wir de jî girt, bi rext û sîlehên xwe, bi hemû tiştên xwe ketin nava cebheyan û li hemberî dijmin şer kirin û di heman demê de di cebheyan de jî ji bo hevala bûn alîkar yanê. Ya din jî di aliyê civakî de jî xebatekî pir berfireh hat meşandin. Wê demê de me dizanî ku Piraniya gelên herêm navçeyan jî berê xwe dabûn navenda Efrînê. Yanî navenda Efrînê di wê demê de di rewşekî ew de bû yanî di rewşekî. pir zehmet de bû jî ji ber ku hejmara gel tê de pir zêde bû di heman demê de belkî di hin malan de jî 20 kes 30 kes tê de bi hevdû re jî jiyan dikir feqet li aliyê din jî yanî ev rewş ji bo wan ne ew bû yanî ne pirsgirêk bû ji ber ku her tim bi hêviyekî bûn ku wê vegerin mal û gundên xwe yanî di wir de heval ji me xwestin ku ziyaretên malbatan werin kirin di her malbatekê de ewqas gel tê de jiyan dike ji bo ku em jî ji rewşê gel di wê demê de em ne qut bin yanî him di aliyê moral de him di aliyê destekdayîn de di vê di vê alî de me jî hemleyên ziyaretan berfireh yanî û bê dem bû yanî belkî seranserî rojên şer jî ev hemleyên ziyaretan hatin berdewamkirin. Di wê demê de me jî cihê xwe tê de digirt. Bi rastî jî demê ku em derbasî malbatan dibûn, bi derbasî gel cem gel dibûn, di wir de jî te didît yanî li şûna ku em bikaribin vê hêviyê yan jî wê moralê em bidin wan, me didît ku Ew moral didin me yanî ew hîn coşa me bilind dikin, ew hîn serkeftina li hemberî dagirkeriyê tekez dikin yanî bi wê berxwedaniyê xwe, bi wê moyînê xwe rixmî ku ew qas zehmet bî jî feqet serkeftin tekez kiribûn yanî xebatên ciwanan di vî alî de hatin meşandin him di nava gel de û him jî me got li eniyê şer jî hatin meşandin. Di nava vê berxwedaniyê de belkî Birîndarên tevgerên ciwanan jî hatin çêkirin. Birîndar û şehadet jî hatin çêkirin. Em wan şehîdan jî bi rêzdarî, bi minetdarî em bi bîr tînin, bejnê xwe li hember wan ditewînin jî. Ew in ku ji bo me niha jî bûne pêşeng heyanî niha jî û li ser wê esasê em vê xetê berdewam dikin. Belê spas. Heval Xalid em dixwazin hem wek kesayet hem jî wek ciwanekî Efrînê taybetî jî di nav vê şerî de tecrûbeya we jî hebû. Hûn dikarin hinek vê yekê bînin ziman? Niha ji bo tecrûbeyê şerê Efrînê tecrûbeya me jî di vê şerî helbet yanî belkî me gotinên xwe de jî got. Yek yekemîn xeta yekemîn cem e xeta perwerdeyê ye. Îro me çawa xwe perwerde kiribû Ji bo êrîşên werin ser me wek heger êrîş netên jî me ser wê esasê me xwe hazir kiribû. Ê ser wê esasê hazirtibûna me, hazirbûna gelê me çawa em gor wê hazir bin. Niha di şer de hîro em ban dikin ne em dibên meselen gerîla meselen hîro berxwedanê gerîla em dibînin. Hîro meselen îro em dibînin meselen ewqa berxwedanî Li çiyayê dibe. Belkî em dibên parastina gerîla çi ye? Çiya ye. Îro demê hêza te jî di cebhe de cihê xwe bigire. Parastina me di parastina leşgerî di hindîrê mesela Efrînê de çawa bû? Kî bû? Mesela kê moral dida me? Kê hêz dida me? Heger bi wê hêrsê bi wê evê me şer dikir gelê me bû. Îro gel di her cihekî de her çi tu li welat dixwazî heger gel ne piştê Artêşê bû ne pişt leşgerê xwe bû ew welat ti carî bi ser nakeve yanî. Di wê esasê de me moral, hêz pir ji gelê xwe digirt. Erê belkî hêjmarekî ciwanên me jî di vê şerê Efrînê de ew demê dayikên rastî dayikên hêja xwestin cihê xwe di vê şerê de jî bigirin. Yanî em wek ciwanên şoreşger, em wek ciwanên Efrînê me me îro demîrên me wijdanê me qebûl nedikin dayikên me îro derbasî cebhe bibin. Îro ciwanên vê welatî hene, ciwanên şer bikin hene. Însanên mesela dijmin nabêje îro ev kes dayik e, ev kes bav e, ev kes pêkhatayê dîtir in. Kes nabêje, dijmin lê dide, kete kurd ne kurd lê dide. Te tune dike. Yanî biryara tunebûnê li ser Efrînê de dixwast Efrîn giştî tevayî yanî hejmarê şehadet bigihîne 10,000 şehîd. Lê belkî helwestê dijmin jî xwest got ez ê sê roja jî dijmin xwest sê roja jî li Efrînê got ez ê talan bikim. Ev rast e berxwedanî li Efrînê bûye 58 roj in. Belkî hemû welata got ku Efrîn Ku derê ye li ku dikefê? Belkî welat jî got, welata got ku Efrîn ku dikefê, demê wê derê de hat xiyankirin. Demê got ku 58 roj berxwedanî bûye aqa êrîş, aqa barafir li Efrîn de ji bo bajarekî aqa biçûk. Yanî ew jî moralek da gelê me, moralek da ciwanên me. Di vir de berxwedanî xwe mezin bû. Ne berxwedanîkî biçûk bû. Erê rast e. Belkî tevayî dinya meselen di şer de tu dişikî, tu bi ser dikevî, tu der dibî. Lê di vir de çi hebû? Di vir de meselen şikandin tune bû. Lê îro şer de di şer de îro silahên ji te girantir werin ser te, silahên ji te quwettir li beramberî te bişixulê. Helbet te hinekî şûr de bavêjî, çima tu şûn de gav bavêjî? Sedemê wê gelê te zirarê bike. Gel zirarê dike. Di wir de mesela kin bedelên giranê wan dayîn. Mesela ast mesela cihên mesela pêwîstiyên şer em tê de bikin rastî gav şûn şûn de bavêjin tune bû lê mesela kin beramber wî gel hedef digirin. Gelê me hedef digirin ser vê esasê me îro di cina de me gav şûn de avêtin ser vê esasê. Belkî di hemû cebha de Quwetê me bêlî bû, ciwanên me bêlî bûn çawa şer dikirin. Lê di vir de îro em dibînin meselen demê ev gel di ku de divê bila bibe, ev gel berxwedanî û pîrozkirina gelê gelê şehîd e, gelê Efrînê gelê şehîd e. Meselen îro dijmin demê êrîş çêkirî erê rast e. Belkî bi siyaset em neşikîne. Em heya niha jî bi siyaset siyaseta xwe şer dikin. Lê hîro tevayî dinya li ser me, tevayî alem giştî erêkirina li ser şerê Efrînê ji bo dewleta Tirk dagirkerî anî êrîşê xwe li ser Efrînê bibe. Erkê belkî demê êrîş dijwar bû, êrîş hinkî zehmetî bû. Yanî giştin hedefgirtina dest ji hêza eskerî ber. Derbasî di nav civakê bûn. Civak hedef girtin. Zanin cem me jî xeta yekemîn yanî çawa dibin xeta sor, xeta şehîd e, xeta rêbertî ye. Ê cem me jî gelê me jî xeta sor e. Dijmin xwest me bişkînê, çawa bişkînê bi rêyekê gelê me, gelê me îştin bidin şehîdkirin. Ser wê esasî hinekî me ji parastina gelê xwe hinekî dûrbûna cebhe derket. Û me hinek dest ji cebhe şûndo em hatin. Ser vê esasî xwestin yanî dijmin a bike. Me got yanî helwest helwestê di şerê Efrîn de ciwan derketî ne hedefê me em ji dest ji Efrînê berdin ne hedefê me em dest ji alana xwe berdin û heya niha jî yanî meselen Efrîn di di mêjiyê me de her dayîkî me, her ciwanekî me di fikrê me de ye. Belê spas. Heval Esma em dixwazin yanî di heman mijarê de wîn jî wek ciwanek Efrînê ango weke jineke ciwan di nav vê şerî de, di nav vê berxwedaniyê de cihê xwe jî we di nav de girt. Hem tecrûbeyê we di wê demê de yanî hîsek çawa da avakirin, tecrûbeyê te wek kes di nav vê şerî de çawa bû? Belê niha di nava vê berxwedaniyê de bê guman pare me her kesî tê de hebû yanî him ji zarok jî bigir ji kal û pîr û dayîkên me jî bigirin yên ku xwarinên ji bo şervanên vî welatî re çêdikirin ev xwarin bîle dibû manewiyetek bû dibû moralek dibû destekdayînek di hin aliyan de. Di wê demê de em jî di nav xebatên Tevgera Ciwanên Şoreşger de bûn, di nav xebatên xwendekaran de jî me cî digirt. Ji xebatên civakî wê datir me gotibû heval yanî grûpên şer jî amade kiribûn. Di nav wê grûpna de me jî cihê xwe digirt. Di rojên herî dawiyê de yanî di rojên berxwedanê kêliyên dawiyê de jî hevalan got hûn ê jî biçin cebhe. Wê demê em çûn cebheya navçeya Cindirêsê. Ez û hevalek din hebûn. Bêguman li wê derê jî hevalên dîtir hebûn yanî yên ku hêza ciwanan ango hêza giştî eniya şer temsîl dikin hebûn. Em me di wir de jî cihê xwe girt. Bi rastî di vir de jî Hin hûrgulî hene yanê di vê kêliyan de dema ku însan wê biçe cebheyekî wê biçe nava şerekî yanê him di aliyê moral de jî yanê heval digotin ya çima ewqas kêfxweş in yanê çima ewqas moralê we bilind e bi ken bi henek bi vê helwestê me xwe amade kiribû ji bo ku em biçin di nava Vê berxwedaniyê de jî em jî cî bigirin. Belkî em pir zêde ne di wê temenê de bîn ku em bikaribin li hemberî ewqas hêz û wê teknîknê jî şer bikin. Feqet me xwestibû yanî biryar biryara me bû ku em biçin di nav vê şerî de cî bigirin. Di navçeya Cindirêsê de bi hevalan re bi giştî yanê em nêzî sê çar rojan man. Di wan kêliyên dawiyê de navçeya Cindirêsê jî kete nava çemberê. Riya navbera Efrîn û Cindirês de jî hate girtin. Dijmin di xetên herî nêz de derbe dikir û şer dikir. Feqet di vir de em bîr nekin ku dijmin di wê kêliyê de bi şerê li hember hevdu ango em bêjin şerê taxa, şerê kolana ev tişt ciret nedikir yanî nikarîbû. Çima? Ji ber ku ew baş dizane yanî di hundirê hemû navçeyên Efrînê de tijî hêz bû, tijî heval bûn, tijî yanî heval tê de şer didan meşandin. Ji ber wê jî nikarîbû yanî ew ciret li gel wan nîn bû ku şerê tax bidin meşandin. Ji ber wiya jî êdî hevala got yanî bi balafira ku 24 saetan li ser van navçeyên biçûk re difire, hevalan got êdî em ê ji medeniyan derbixin yanî yanî em ê medeniyan vala bikin. Heyanî wê kêliyê jî Ewqas malbatên medenî yên sivîl di nava navçeyan de hebûn yanê. Ji ber wiya jî êdî hevala biryara valakirina ji medeniyan girtin û êdî tenê hêza leşkerî dûr da min. Bi rastî jî yanî ev jî weke tecrûbeyek bû di nava şer de jî di nava kêliyên berxwedanê de jî ji bo me jî bû tecrûbe ji bo giştî jiyana me jî wê her tim muhra xwe li jiyana me bike. Ji ber wê jî yanî ev weke wisa tecrûbeyekî me yî şexsî bû. Bêguman ev bi xwe re jî pir bîranîn û bandorên demdirêj li ser jiyanê me jî kir. Şerê ku di nav Efrînê de hatiye meşandin ango biryara berxwedanê yê ku hatiye standin, biryarek tekez bû ku wê vekişîn jê nîn be yanî. Paş da gav avêtin wê nîn be. Çawa ku dastana Şêx Meqsûdê mohra xwe li stratejiya şerê gelê şoreşgerî kiriye û heya niha jî tê ser ziman, Efrînê jî bi gelê xwe, bi zarokê xwe, bi kal û pîrên xwe jî wan jî li ser esasê stratejiya şerê gelê şoreşgerî li ser vê fikrê li hemberî dijmin şer kirin. Ji ber wiya jî Berxwedana ku hatiye meşandin ruxmî ku di encama wê de ev gel bi darê zorê jî ji tê de kuştber bû, ji ber ku dijminekî bi vê hovîtiyê bi biryarên wisa pir biçûk nêz Efrînê nebû yanê di Efrînê de wê komkujiyên dîrokî çêbûbûne ji ber wê jî ev gel bi darê zorê di encam de ruxmî 58 rojan ji berxwedaniyê mecbûr ba ku vekişin. Belê spas. Heval Xalid em dixwazin yanî di berxwedaniya serdemê heya vê kêliyê niha dewam dike di qonaxa ya xwe ya duyemîn de hîne jî dewam dike ji bo ku îsrara berdewamkirina vê berxwedaniyê em dixwazin di vê alî de xebatên we weke ciwan ango îsrara we ya hîn bilindkirina asta rêxistinbûyîn Asta têkoşînê heyanî misogerkirina vegerê, di vê aliyê de hûn wek ciwan an jî hûn wek Tevgera Ciwanên Efrînê hûn xebatên çawa didin meşandin? Rast e, piştî yanî ewqa mesela êrîşên li ser Efrînê ewqa berxwedanî 58 roj mesela berxwedanî me niha li Şehbayê çawa ye, xebatê me ser çi esasî ye? Çawa xebat em rêve dibin? Helbet ev şeş sal in em derê ne. Şeş sal in xebatê me, perwerdekirinê me li ser esasê vegera Efrînê yanî. Ji bo vegera Efrînê em hemû ciwanên xwe, hemû gelê xwe em ser wê sî perwerde dikin. Ji bo naskirina dijmin li ser çawa Efrînê de êrîş çêbû, ji bo naskirina çawa Plansaziya çawa di dijmin têk bibî yanî em bêjin nebêjin îro gel hinek perîşan bû gel ji herêmê derket erê sedema meselen rejîma Behs xwastin hinekî ji Efrînê me dûr bixin me hinekî dixwazin ji cihê berxwedanî me dûr bixin lê helbet me berxwedanî û tekoşîna me li di vê herêmê de Em ciwanên xwe hemû perwerdekirinên xwe ciwanan dikin ser çi esasê vegera Efrînê. Anî şîara me jî bêlî ye. Dervayî berxwedaniya Efrînê û dervayî vegera Efrînê tu ti xebatê em di vê herêmê de nameşînin. Erê tevayî Kurdistan ji bo me. Berxwedaniya tevayî Kurdistanê em xebatê me ser tevayî Kurdistanê di kêlekê wî gerek e meselen tevayî ciwanên me û civakê me ser esasê vegerê Efrînê bê xebatê me tevayî ser çar parça Kurdistanê û ji bo vegera Efrînê. Belê spas. Heval Esma em dixwazin bi mesaja we bernameya xwe bi dawî bikin eger wîn bixwazibin di dawiyê de tiştekî bêjin. Dîsa yanî em vê tiştî tekez dikin. Vekişîna me ji Efrînê ango bi biryarên navnetewî yên ku hatine standin yê ku tu çare ji bo me nehiştine ku em vê berxwedaniyê di qonaxeke din de berdewam bikin. Di qonaxa duyemîn ya berxwedana serdemê de jî bi hêz û îradeya ku li warê Şehbayê hatiye avakirin, di vir de hat dîtin ku Efrîn wê her tim bimîne ya Efrîniya wê tu carî dijmin jî tê de bi ser nekeve yanê. Ev ku kiryarên ku di wir de bi kar tînê, sûcên dijmirovî yên ku di wir de pêk tînê evaya xuya ye yanê. Wê di dawiyê de ev dijmin çi dibe bila bibe, bi çi bedelê bila bibe wê Efrîn di dawiyê de bibe ya Efrîniya û misûger, misûger wê Gelê Efrînê di rojên herî nêz de wê vegerin ser axa welatê xwe. Belê spas. Belê guhdarvanên hêja bi vê awayî em gihîştin dawiya xeleke xwe bi me re bû Esme Mustafa em spasiya te dikin. Sax be spas em jî spasiya we dikin. Her wiha Xalid Xalid em spasiya te jî dikin. Sax be. Belê guhdarvanên hêja heyanî xelekeke din bimînin di xêr û xaşiyê de dem baş.